Mizgîn Hesen, Rêveberiya Navenda Lêkolîn û Parastina Mafê Jin a Sûriyê. Yanî ji xwe navenda me ev ji 2019 ve meha 11 hatiye avakirin. Navenda me jî weke bersivekî ji bo rewşa ku hate jiyankirin yanî giştî jinên Sûrî em karin bêjin bi şeklekî am ama jinên ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê li Efrîn û li Serêkaniyê û Girêspî û deverên din ê ku tundî li ser wan hat kirin yanî bi rengekî taybet ji bo bibe bersivek ji bo wana ev navend hat avakirin. Navendê jî di destpêkê de gelek yanî dokumenter kom kirin û rewşa jinan li ê ku penaber bûn yanî derketin ji malê xwe, ji milkê xwe, ji zeviyê xwe hatin derxistin bi darê zorê li ser wan hinekî xebat çêkir. Jinên ku hatin revandin, hatin yanî şehîdkirin li ser wan hinekî dîsa dosya çêkirin. Jinên ku heta roja îro jî hene em dizanin. Her roj jin li Efrîn û li Serêkaniyê û li Girêspî têne revandin, têne zewicandin bi darê zorê. Ser van em xebat tê kirin ji bo ku rewşê wan werin derxistin ji derve re yanî. Teban em weke navend jî ne tenê em yanî li ser tiştê ku em dibihîzin yan jî em na. Gelek saziyên din em esas ji bo xwe digirin dîsa ew jî ji ber ku va kara didin meşandin. Em ser malûmatê ku em ji wan jî digirin îtîmad dikin di xebatê xwe de. Ji bo mijara ku em nîqaş bikin rastî jî mijara sekretera giştî ya Partiya Pêşerojê ya Sûriyê Hevrîn Xelef. Wek em dizanin ku Duwazdehê meha dehan 2019 Hevrîn weke hemû caran yanî demê ku diçû ser karê xwe Reqayê berê xwe da xebata xwe ku herê wir. Lê belê bi kemînekî xeddar li ser riya Enforê wek em em giştî em hemû vê dizanin yanî çawa çêbû ew û hinek kesayetên din ê li ser wê riyê. hatin qetilkirin. Ji bo ku em mijara hevrîn binirxênin rastî jî ji bo me gelek wext lazim e. Çima? Ji ber ku yanî şehîdxistina hevrîn û bi wê rêbaza ku me dît tiştekî pir cuda bû. Yanî ê min weke şexs cara yekê ye ez rewşek wilo li qarşî têm. Yanî jinek jineke ku tu eleqederiyê wê bi şer tune. Jineke ku di riya xwe re dimeşê, diçê ser karê xwe. Jineke ku xwe didê naskirin ez seroka partiyekê me. Ji bo wêna jî yanî ew rewşa ku yanî tê de şehîd xistin rewşekî pir bi xedarî û bi kîn yanî em dibêjin ino kînekî wilo bi wî şeklê li hemberî kê û çawa yanî hat pêkanîn. Ji bo wê demê em yanî em kûraniya wê dinerin em dinerin ku Ew ne ji xwe de bû teban. Yanî şexsê Hevrîn berî wê mumkin e li ser hatibê sekinandin û yanî teban naskirî bû, şexsiyetek naskirî bû jî ne şexsiyetekî veşartî bû. Tesîra wê li ser civakê hebû. Di riya Partiya Sûriya Pêşerojê re tesîra wê gelekî giran ser civakê hebû û ev name dît jî yanî di xîtabê wê de di di tevgera wê a siyasî de pir xweş dihat naskirin. Dijmin esasen ji vê tesîrê tirsiyan. Eno tesîreke bi vî şeklî di riya jinekê re mumkin e li ser wan etkiyekî bike. Ji bo wêna jî ew rengê em dibêjin ê kuştinê ê giran yanî lê kirin. Şehadeta Hevrîn. Yanî li gora tiştê ku me li ser laşê wê dîtin, birînê wê, te dît mermiyê golê hatibûn xistin. Yanî evana hemiyan dida diyarkirin ew şêwazê ku me di vîdyoha de dît. Vîdyoha de dît demê ku xorteke te dît li erdê dirêjkiriye nefsa wê rojê de demê wî şehîd dixin eynî rêbazê de hatiye qetilkirin. Yanî ji seyarê hatiye kaşkirin û li erdê hatiye qetilkirin. Yanî ew em dibînin tundiyekî pir giran e. Yani tundiyekî hîna me wek wê nediye yanî. Me dît, me di şexsê Barîn de jî dît, me di di şexsên ê mîdya wan de jî hevalê ê ku heyva sor ê ku xebatê xwe dikirin me yanî ew jî hatin qetilkirin lê belê Bûyera Hevrîn Xelef rewşa wê hinek cuda bû. Rewşa wê cuda bû ji ber ew yek kesayetek siyasî bû, di du kesayetekî sivîl bû yanî ti girêdanê wê ti xebatê wê nê eskerî tune bûn û ew bi zagonên navnetewî jî parastî bû. Ji xwe ji bo dosya Hevrîn me destpêkê de kar kir, me xebat kir. Me şahid dîtin, me cihê bûyerê hinekî lêkolîn kir. Dîsa em yanî çawa me laşê wê yanî kontrol kir û teqrîra tib şer'î hat derxistin. Evana hemiyan wek dosya me kom kir, me berhev kir û me gelek me şand gelek aliyên navnetewî. Ji nav wan aliyan jî Mehkema Sûcên Giran ê Navnetewî bû yanî Mehkemetil Cînayet Duweliyê. Me ji wan re ji wan re jî şand û her wiha jî wedît jî yan dayika wê jî heta Ewropa jî çû û di Parlemanê Ewropî de jî rewşa wê da diyarkirin. Yanî tiştê ku me di vê melefê de xwest nas bikin û ev melefa hanê Li dijî zagonên navnetewî ye. Mesela mînak ez karim bêjim maddeya heftan ji zagonên navnetewî ê ku girêdayî sûcên li dijî mirovahiyê tê de baş lêkolîn dike mijara qetla bi israr. Qetla yanî tu yekî nas bikê û tu an sabiq israr tu herê wî bikujê. Em vêna çawa girê didin? Em dibêjin ku mesela Hivrîn xwe da naskirin. Yanî êdî li cem wan ne şexseke nenaskirî bû. Xwe da naskirin û vîdeo diyar e yanî dengê wê derdikeve dibêje ez Hivrîn Xelef im seroka partiyê me. Ji bo wê jî talama hat naskirinê çênabê ew insan hema wisa werê qetilkirin. Dane xwe da naskirinê bi danaskirina xwe re ew qetilkirin. Îzen dikevê bin banê çi? Dikevê bin banê el qetl el amd de. Yani kuştina bi bi israr, bi zanebûn. Dîsa ew kuştin a ku çêbûyî Yanî şexsek yanî li gora nefsa maddeyê maddeya hefta yanî tê gotin eger şexsek bê û eger ji êrîşeke yanî çawa êrîşeke berfire bê. Anin êrîş li ser serê kaniyê hatin çêkirin û Hivrîn di nava wê êrîşê de. Yanî hat qetilkirin. A din eger gelek şexsa jî bigirê ber xwe wê çaxê yanî dibê dikeve bin banê qetla komî yanî çawa genocide. Bi erebî jê re tê gotin îbadê cemaiyê. Yanî di vê mijarê de jî kuştina hevrîn di vê derê de jî dikeve bin bin vê banê de jî bonên navnetewî ê girêdayîn sûcên şer û sûcên li dij mirovahiyê. Me li ser va benda bi rastî me kar kir û me xwest em vê bigihêjênin. Me teban weke navend. Bi mehkema cînayeta ya navnetewî re em ketin têkiliyê û me ji wana re dosya Hevrîn şand. Piştî heft meha bersiva wan ji me re hat. Me dizanîbû teban wê bersiv çi be jî ji ber ku yanî em dizanin gereke ji bo ku rewşek an jî sûcek di mehkema navnetewî de were lêkolînkirin yan jî lê meyzandin gereke berî her tiştî dewlet dewleta ku ew sûc lê hatiye kirinê yan li hemberî hemwelatiyê wê hatiye kirin ew wê dosyehanê rake ew îdia bike. Taban wan jî bersiva me da ser wê esasê lê belê ev jî dan diyarkirin û kê ev melefê hanê wê di arşîfê de bimêne heta ku carekê yanî yan jî melefê Sûrî bi giştî werê nirxandin mumkin e êdî li rewşa doza Hevrîn jî werê meyzandin. Ji ber ku yanî rêbazên dadgehên navnetewî hinek cuda ne, icraatê wan cuda ne, ne tenê melefê Hevrîn gelek melefatê me ê ku amade ne ji bo li ser wan Hikûm werê dayînê yan jî yan jî ne tenê hikûm yanî lê me werê meyzandin em rastî wan icraata tên ew icraat jî zêde me zor zorleme dikin yanî me tengav dikin. Mesela mînak ez bêjim mehkema mafê mirova a Strasbourgê ya Ewropayê ji bo ku tu dozekî jê re hildê Gerek e ew doz berî her tiştî hemû icraatê xwe yê hundirîn yanî ê netewî derbas kiribin. Mînak ez bêjim îro niha meselen ez herim doza Hevrîn bibim mehkemê ê bibêjê ka di mehkemê hundirîn de we çawa kir. Yanî doz li hemberî Tirkiyê, li hemberî van kesê terorîst ê ku ev kariyar bi Hevrîn kirin we doz rakiriye an nerakiriye. Wê çaxê divê em Tirkiyê jî rakin, doz em yanî dozekî li Tirkiyê rakin û li hemberî kesayetên Sûrî ê ku beşdarî kuştina Hevrîn bûne jî gereke dîsa em li mehkemên ê dij terorê ê Sûriyê jî rakin. Ev rê ev doz gereke di va her yanî di van cihan de heta dawî biçin. Yanî ti rêbazê hukûmkirinê êdî nemênê, îstinafê nemênê, hukmê dawî li ser wan derkeve heta ez bikaribim wê çaxê yan jî em em bikaribin bişênin mehkemê li mehkemeke navnetewî wek Mehkema Mafê Mirova ya Ewropayê em wê dozê rakin. Ji bo wêna jî ev îcraatê hatine kirin jî rastî jî dibine eqebeyekî mezin yanî pirsgirêkekî mezin li hemberî Rewşa ku li Sûriyê bi giştî jî tê kirinê. Yani niha mesela mînak gelek sûc tên kirin. Sûcên li dijî mirovahiyê tên kirin, sûcên şer tên kirin divê divê xakê de. Lê icraatê wê hinekî zehmet dibin ku dikaribê wan rakê. Em çi dikin? Yani weke alternatîf. Em van dozan hemiyan em belge dikin. Em yanî wan li cem xwe hefiz dikin, em dixin dosya. Heger carekê îmkan çêbû yanî em dibêjin bila di destê me de jî hebê hazir bê ku em karibin tiştekî bikin yanî. Ne ne êdî em bêjin em me me çima nekir yanî Bi taybet armanca me ji vê ev e. Lê belê hewldanê me jî tim berdewam in. Em dixwazin melefê Hevrîn jî û melefatên melefên jina bi giştî ê Bakur Rojhilatê Sûriyê bigihêjinin hemû astên navnetewî ê hiqûqî. Ji xwe em dizanin rewşa Sûriyê rewşek giran e rastî. Yanî li Sûriyê gelek aktor hene dileyîzin. Her yek jî li hemberî ê dinê Pelikê wî hene yanî ê ku didine şixulandin û ê ku li ser wan em çi bêjin musawematên siyasî dikin, musawematên iqtîsadî dikin yanî ê aborî dikin, musawematên yanî bi her aliyan yan teşabukekî di mesaliha de di navbera wan de heye. Bo wêna jî em lê dinerin ku dozên me Bi giştî digihine cihekî û tên sekinandin. Sebebê wê çi ye? Sebebê wê ev meselên siyasî ê ku tesîra wan li ser hiqûqê jî heye, tesîra wan li ser civakê bi giştî heye û tesîra wan li ser aborî jî heye. Yanî aboriya welat bi xwe jî heye.